Di çarçoveya Kongreyekî Rojnamevanî de Frederica Mogherini berpirsiyara siyaseta derve ya Yekîtiya Ewropa li gel hevşana xwe Chrystia Freeland wezîra derve ya Kanada got ku erkeke bihêz heye. Behsa berêvpêçûna danûstandinên Cinêfê bi serpereştiya Netewên Yekgirtî dike û ew jî ji bo berêveçûna gotûbêjên siyasî û çareserkirina kêşeyan li Sûriyê. Herwiha Mogherini got ku pêwîst e hemû pêkhateyên Sûriyê beşdarî li proseya siyasî ya Sûriyê û çareserkirinê de bikin û pêwîst e li hevkirin û li hevtêgihiştin di navbera aliyên Sûrî de hebe. Berpirsyara siyaseta derve ya Yekîtiya Ewropa got jî ku ew di amadekariyekê de ne ji bo konferansekî ku divê têde li ser mêza danûstandinan kêşeya bêne çareserkirin û Yekîtiya Ewropa di xema xelkê Sûriyê de ye. Ji aliyê xwe ve Chrystia Freeland wezîra derve ya Kanada got ku bi tenê di rêya diyalog û gotûbêjî û danûstandinan krêza Sûriyê de tê çareserkirin. Freeland serbar kir ku ji bilî ku welatiyê Kanada alîkarî taybet ji bo Sûriyê şandine, niha Kanada bo welatiyê 48,000 welatiyên Sûrî û ew welatiyên Sûriya niha bûne welatiyên Kanada û beşekin ji pêkhateya sereke ya Kanada.